Helbet em ê dibînin ku niha xelk û welatiyê me di hindek qeyranên darayî ve derbas bin. Yek ji projeyên herî mezin ku xizmeteka zor û mezin ji aliyê proseya proseya siyasî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e ku rêkên çare bidozit ji bo yekê çareserkirina van qeyranan. Rêveberiya Hatinçûna Parêzgeha Duhokê ku li jêr bernameyekê dariştî ji aliyê Wezareta Navxwe ve Ke hatiye dariştin, Rêveberiya Tûşna Parêzgeha Duhokê pêşewaziya biryareka ye kirî, ew jî ku hîn şên welatî dişên trompêlên xwe bi şêwazê qist nî bikin yan jî veguhêzin yan jî herwesa wî sizayê qist eda bikin. Ev biryare bo hemî corên trompêlan e bo zanîn û herwesa belgenamê pêdivî şofêr gel xwe bînitin, nasname, regezname, Karta zanyarî her wesa wêneyê rengareng. Ev biryare ji wan trompêla digirtin. Her kesekê trompêlekê firoşit yan jî bikiritin ev biryare pê dide encam.